Navenda Rawêjkarî û Lêkolînên Stratejî, ASO, roja heştê Nîsanê 2020 di bin sernavê Korona li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, rûbirûbûn, bersiv û gef raportek belav kiriye. Tê de di daxuyanî, eger korona li Kurdistana Sûriyê belav bibe, rêveberiya PD bi karîn û rewşa xwe ya tenduristî û lawaz nikare rûbirûbûna koronayê bike. Dibêje beriya niha li hejmarek bajar û deveran, hejmarek welatiyan bi heman êşa nexweşiya koronayê jiyana xwe ji dest daye, lê ew rewş nehatine ragihandin. Navenda ASO di raporta xwe de dibêje, Hemî raportên navdewletî û datayên tîma ASO li ser erdê zanyariyên xwe li ser ava kirine, şirove û taqîkirina Kurdistana Sûriyê ango Bakur û Rojhilatê Sûriyê wekû di raportê de hatiye tekez dikin. Tu karîn û çare di destê Rêveberiya Xweser ya PYD'ê de û rêxistinên navdewletî û xwecehî ku li deverên wê kar dikin ji bo rûbirûbûn û kontrolkirina vayrosa koronayê eger belav bibe tune ne û ne jî karê rewşên sivik yan yên zehmet çareser bike û rêkarên ji bo rêgiriyê li belavbûna vayrosa koronayê encam dane di nav de proseyên pakkirin û taqîmkirinê bi alavên destpêkî û amadekirina navendên kerentîkirinê, hevdemî nebûna alav û amûrên bizîşkî yên pêwîst û made û dermanên taqîmkirinê û pêwîstiyên xweparastina kesayetî ji lepik û berdevkan û cilên xweparastinê tu sûda wan ji di nav birina koronayê de tune ye. Li gorî navenda ASO li hemî deverên jêr kontrola PYD'ê çi giştî be yan jî taybet bin, bi tenê 27 odeyên guhpêdana hûr, pênc amûrên pişkinînê ku bi tebeqmihwerî tên naskirin, 100 amûrên henasedana pêşesazî hene. Bi tenê du bizîşk li ser karanîna wan rahînankirî hene. Her wiha alavên pişkinînkirina vayrosa PCR ku ji bo pişkinînkirina Covid-19 ango koronayê têne bikaranîn, bi tenê li Şam û Serêkaniyê hene. Serêkaniyê jî di bin destê Tirkiyê de ye. Li Şamê jî hîn rê pê nehatiye dayîn ku bigihêje deverên Kurdistana Sûriyê. Rewşa rejîma Sûriyê jî ji ya birêveberiya PYD'ê ne baştir e. Heman pirsgirêkên wê hene. Ew amûr bi yekcarî li ba rêveberiya PYD'ê tune ne. Her wiha amaje kir ku bêhtir ji 4 milyon kes li Rojavayê Kurdistanê serbarî derbider û girtiyan di sîstemeke tenduristî rûxandî de ji ber şer û siyasetên li deverê hatine encamdan dijîn. Bi sedhezaran welatî ji ber birîna avê li ser Hesekê gundewarê wê û sîstema ava jêrzemîn, rewşa welatiyan û jiyana wan ya rojane ku ji ber qedexekirina hatin û çûnê rastî zirareke mezin hatiye. Rêveberiya PYD'ê bi tu awayî piştevaniya wan ji aliya aborî ve nekiriye. Metirsiyeke mezin li ser welatiyan egeriya ketina karesatên mirovî heye. Di raporta navenda ASO de wiha hatiye, Serbarî hejarî û tunebûna alav û pêwîstiyên taybet bi xweparastinê ji vayrosa koronayê û pişkinînkirina nexweşan. Li gor amara navenda ASO ku tîma wê kom kiriye, hejmara nexweşxaneyên giştî û taybet û navendên bizîşkî li deverên Kurdistana Sûriyê û di nav de bajarên Serêkanî û Girêspî yan jî li deverên jêr kontrola rêveberiya PYD'ê 127 nexweşxane û navend hene. Li Hesekê 44, Reqqa 20, Dêra Zorê 39, Kobanê 5, Minbicî 19. Di rûpela yazdan de ji raporta navenda ASO hatiye belavkirin. Rêveberiya PYD'ê tanha li deverên jêr kontrola xwe bi fermî tu rewşên pêketinê vayrosa koronayê tomar nekiriye. Lê agahî hene ku rewşên jiyanîdestanê bi kulbûna pişikê li hejmarek bajaran beriya niha hatine tomarkirin. Wekû amajeyekê bi pêketina bi koronayê beriya ku were ragihandin. Her wiha amaje kir ku rêxistinên navdewletî û xwecehî yên ku hemahengiya wan bi rêveberiya PYD'ê re heye, tu karîn û pêwîstiyên giring û sereke, hevdemî nebûna piştevaniyê li ba wan ji bo rûbirûbûna koronayê tune ye. Bi tenê çalakî û rola wan di warê hişyarîkirinê û belavkirina proşoran de heye. Li gor nerîna navenda ASO, di rewşa niha de li Rojavayê Kurdistanê û nekariya rêveberiya PYD'ê ji pêşkêşkirina piştevaniya tenduristî û aborî ji welatiyan re, hevdemî rewşa deverê ji ber şer û hejmara pir ya xelkê, serbarî derbeder û girtiyan û bilindbûna asta feqîrî û bêkariyê, lewazbûna sîstema xwarin û tenduristiyê, egeriya belavbûn û teqandina pêketinê bi koronayê bi awayekî berfireh heye.